Bundeme sıra burez. Mjarameye iro danasina navçeya şure gel aliser bajare kerseye. Şure gel ku bi Türkî jera akkaya dibêjin, ji heft heban yek navçeya li ser bajare kerseye Bakurê Kurdistanê ye. Navê herî kevintirîn ê navçeyê şure gel e. Piştre Kızıl Çakçak ango Kızıl Çakçak jî hatiye gotin. Levra jî di dema Osmaniyan de jera Kız Çakçak û Kızıl Çakçak gotine. Navê Kızıl Çakçak di sala 1961 de hatiye qedexe kirin û navê Türkî Akkaya lê hatiye danîn. Li ser navçeyê 27 gund hene. Li gorî hejmartinên sala 2018 hejmara nüfusa navçeyê bigiştî ji 1985 kesan pêk tê. Li şûrê gel jiğênî zimanê kurdî, zaraveya kurmancî bi zimanên Qefkasî û Azerî jî tê axaftin. Di serdemên berê de bi boneya şer û cengan gelek herêm hatine valakirin û însanên wê herêmê birine li hin herêmên din bicîkirine. Ev siyaseta desthilatdaran li aliyekî jî bi armanca bişaftinê hatiye kirin û însan ji cîwarên xwe hatine dûrxistin. Bi vê boneyê jî li herêma navçeya şûrê gel Azerî û Terekeme hatine bicîkirin. Firahiya erdê navçeyê 505 kilometre kare ye. Bilindahî ji rûyê avê 1477 metre ye. Navçe li ser sînorê Ermenistanê ye. Di sala 1987 de bûye navçe. Navçeyê ku navê wî herî kevin şûrê gel e, di sala 1534 de tevlî xaka Osmaniyan tê kirin. Di şerê sala 1877 de ku weke herba notu siyan tê zanîn de, di encama şerê navbera Osmaniyan û Urzê Çarlikê de bi qasî 40 salan di destê Urz de maye. Di sala 1918 de piştî şoreşa Bolşevîkê bi lihevkirina Brest Litovsk radestî Osmaniyan hatiye kirin. Di kurtedemekî de herêm ewilî dikeve destê Ermenan û piştre dikeve destê Îngilîzan. Piştî ku Îngilîz ji vê derê vedikişin, herêm ji Ermenî û Gurciyan re dimîne. Di 25 meha Nisanê ya sala 1918 de tevlî xaka Osmaniyan tê kirin. Di mehên Nisan û Gulanê yên sala 1918 de bi têketina Ermeniyan artêşa Osmaniyan neçarmaye ji herêmê vekişe. Gelê herêmê ku dixwaze bibe asteng di çarçoveya derfetên xwe de, di 5 meha Mijdarê ya sala 1918 de bi navê Konseya Îslamiya Netewî Hikûmeta Xwecihî tê ava kirin. Ev hukumeta ku şûrê gel jî di navê de bû, di 18 meha çileya sala 1919 de navê Komara Kafkasya ya Başûr Rojava digire. Şûrê gel di 30 meha Cotmehê ya sala 1920 de bi şerê navê Rizgariya Tirkan herêm ji aliyê hêzên Tirk ve hatiye dagir kirin. Bi lihevkirina Qers û Moskovayê ya sala 1921 sînorê navçeyê Jinûve hatiye diyar kirin û bi avakirina Komara Tirkiye re weke navçe dane ser bajarê Qersê. Şûrê gel ji Rojhilat ve bi Ermenistanê ve ji Başûr û Rojava ve bi Qersê û ji Bakur ve bi Zar û Şadê ve sînordar e. Sînorê navçeyê û Ermenistanê 52 kilometre dirêj e. Deriyê sînorê Kurdistanê û Ermenistanê ku li şûrê gel bû, di sala 1993 de hate girtin. Rêya trênê ku di nava şûrê gel de derbas dibe, hetanî deriyê sînor hebû, bi salan rêya çûn û hatina navbera Kurdistan û Ermenistanê bû. Bilindahiya navçeyê ji asta behrê 1477 metre bilinde. Her çi qas bilindahiya navçeyê hebe jî, xwedî rasteyên fireh û bejahiyên bozike jî. Ji ber dijwariya avhewayê, eraziyên herêmê ji bo çandiniyê zêde negûncanin. Çemê Qersê ku jêderka wî ji navçeya Kamûşan dertê û çemê Qeraxan ê ji herêma Terelikê dertê di navçeyê de derbas dibin û diherikin ser bendava Zar û Şatê li Rojavayê navçeyê. Di heman demê de çemê Qersê sînorê Kurdistanê û Ermenistanê çê dike. Avhewaya navçeyê zivistana sar û bi berf, havînan, hênik û bi barîn derbas dibe. Li Kurdistanê herêma herî sar herêma Qersê ye. Peyva Qers bixwe têkildarî sermayê ye. Qers, Qersîn, Qersandin, duwateya donmaya Tirkî de ye. Dema zindiyeke ji ber sermayê bicemide dibêjin sermana qefiliye ango Qersî ye. Têkildarî navê Qersî taybetmendiyeke din jî heye ji roja dawiya meha çile û destpêka kanûna paşîn re yanî veqetîna meha kanûn û çile re lawê Qers tê gotin, yanî şeva herî sar e. Nüfusa navçeyê Jibilî Kurdan koçberên aliyê Kafkas û Azerbaycanê pêk tê. Zimanê Kurdî û Azerî li herêmê berbelav e. Li herêmê Terekeme gelekin û xwe Tirk nahesibînin.
terekeme li Kurdistan, Türkiye, İran, Gürcistan, Dağıstan u Ukrayna'yı dijin. Li Bakurê Kurdistanê li hinek gundên Ardahan, Xers, Sêwas û Erzurumê jî hene. Ji wan re qereq qapaq jî dibêjin. Dewleta Osmanî û Tirkiye terekemeyan kom bi kom anîne li Kurdistanê bicî kirine. Bi vî hawî xwestine nüfusa Kurdan li Kurdistanê kêm bikin. Di salên 8 û 9 da Efgan, Azerî, İran û her wekî din jî anîne li Kurdistanê bicî kirine. Ev etnopolitikaya dugela Tirk hêjî berdewam e. Li ser peyva terekeme û bingeha vê berê gelek gengeşî û nîqaşene. Li gorî dîroka Tirkiyeya fermî terekeme yek ji berên Tirk ên Kafkasînin û di dema Selçukî û Osmaniyan de bûne misilman. Lê wekî tê zanîn ti bawerî bi dîroka fermî ya komara Tirkiye nabe. Hin terekeme xwe ne bingeh Tirk, lê Kafkasî dihesibînin. Ji bo vê nêrîna xwe jî çand, zargotin û peyvên nehatine bişaftin nîşan didin ku bi rastî jî bi piranî dişibin Kafkasan. Hinek dîroknas jî dibêjin terekeme ji Erebistana Suudî hatine û eşîreke koçbera Erebanin. Li gorî îdiaya wan di dema belavbûna ola Îslamê ya li Kurdistan û Anatolyayê de hin eşîrên Ereban ji Mekke ya Erebistana Suudî hatine bicih bûne. Terakî Mekke yani kesên Mekke terkandine. Bi demêra bi awayê terakîme terekeme şikil girtiye. Ji bo vê îdiayê jî hembelîbûna terekemeyan salnameyên Osmaniyan û her wekî din nîşan didin. Terekeme hettanî demên dawiya Osmaniyan bi piranî mezheba hembelî dihevyan. Bi bandora senteza Tirk Îslamê ra vegeriyan mezhebê Henîfî, lê li herêmê hêjî hembelî hene. Dîroknasên Urus, Qereqapaq an terekeme kesên ji Îran û Kafkasyayê hatine û li herêma weke Aleksandropol bicihbûne ra dibêjin. Hinek terekeme jî ji xwe ra dibêjin terkekeme. Dîroka fermî ya dewleta Tirk wekî tê zanîn ji gelên li Tirkiyeyê dijîn ra dibêjin Tirk û dibêjin ew ji bera Tirkên Oğuzî hatine. Bi piranî terekemeyan bi Azeriyan ve girê didin. Lê Azerî bi xwe jî terekemeyan ji xwe nahesibînin û wan napejirînin. Bi sedan pêkenok û çîrokên Azeriyan ên ku terekemeyên biçûk dixin hene. Li şûrê gel gelek bermahiyên kevnar û dîrokî hene. Li gundê kiliseyê ku bi Tirkî jêra Esenyayê la dibêjin dêra dirêj û xirabeyên dîrokî û kevnar hene. Li Tîknîsê, qela Tîknîsê, li ergana kevin du dêr û aşekî avê, li gundê Spasovka dêra Spasovka û li gundê Îbiş qela Îbiş ciyên dîrokî û kevnar hene. Keleha Tîknîs di navbera salên 809 û 914 da di serdema Sînbad Pakradûnî ya yekem de hatiye çêkirin. Keleh hetanî sed sala bîstan jî saxlem bûye, lê bi demê re hatiye rewşa xirabeyê. Gundê ku keleh lê ye berê li ser zar û şadê bû. Piştî ku Şûrêgel statuya navçeyê girt, dane ser Şûrêgel. Di nav sînorê navçeyê de çemê Melûs, çemê Qeraxan, çemê Qersê, çemê Zûwa û çemê Tîknîs hene. Li herêma Spasovka geliyê Şûrêgel, yani Akkaya Kanyonu, heye ku yek ji ciyên hêjayî seyranê û dîtinê ye. Gelî di nava deştekî bê dar û ber de bi awayekî heybet bala meriv dikişîne. Gelî 10 kilometre dirêj di navbera gundên Spasovka û Ergana Kevinde ye. Ava çemê Qersê divirda derbas dibe, dikeve ser bendava Zarûşadê. Her wiha rêya trênê ya navbera Qersê û Ermenistanê di nav Şûrêgel de derbas dibe. Bele temaşevanên hêja, mijara me ya îro navçeya Şûrêgel ali ser bajarê Qersê bû. Em ê hewl bidin heftaya bê bi danasîna navçeyekî din derkevin pêşberî we. Heta nîvedemê, hayî ji xwe bûn. Silav û rêz!